Rojan baş temaşevanên hêja bi bernama Nan û Dan em carekî dî werene îro em hatin herêma Mêrdînê. Em dixwazin li vê derê dî dawiya payîzê tê li vir jiyanekî çawa tê jiyan kirin. Em dixwazin hem wî bînin ser ekranên we hem jî wek tê zanîn ev der bi tiriyê xwe û bi tiştên ku ji tiriyê tên çêkirin wan navdar e. Em dixwazin wan jî ji bo we çêkin. Em niha li herêma me got Mêrdîn milê mazî daxîne li alê Şemrexêne li vir em diçine em ê herne gundekî û li wir dest bi bernama xwe bikin. Em niha dest pê Vaye em carekî din hatin herêma Mêrdînê. Par dîsa van dema li vê herêmê me dest bi bernamaya xwe kiribû û me xwarinê Kurda ya navdar anîbû ser ekranên we. Di vê bernameyê de dîsa em li heman herêmê ne lê ev car bi bernameyekî cuda em ê bi we re bin. Em berê xwe didin gundek û dest bi bernameya xwe dikin. Hatine herêma Mêrdînê niha jî em li aliyê Şemrexêne ev der gundê Xirabê Kurê ye. Me got îro em ê bernameyekî cuda çêkin em li dû temê xweşgera xwe berdewam dikin. Em hatine Xirabê Kurê niha êdî hêdî em dest bernama xwe dikin em ê herne nava res tiriyê biçînin û va tiriya em ê bine nava gund. Niha jî Hacîzekî Cemme ye merheba ji we re dest Ehlen pê kire. serçava xêratê serçawaratê. Wê ji bo li vir em çi karî wê em ê bikin wê hem behsa wê bike wê bi alîkar ji me re em ê jî hin pirsê me ku çêbûn em ê ji we bikin dema reza ye em jî hatine nava rez û tiriya dawiyê ez dibêm Dawiyê rast. tiriya dawiyê dî hûn ê jêkin dî hûn ê xwe jê xilas bikin. Arê em ê jê xelas tamam ê jê xelas. Îsal çawa ye bereket îsal tirîna baş. Îsal pir negirtibû. Îsal yani salxenê bû em bêjin. dawiya payîzê ye îdî amadekariyê zivistanê têne kirin. Rast. Yek ji wan jî li vê taybet jî herêma Mêrdînê li vê bölgeyê Dimsawê meşhûr e. Dimsawê navdar Beniyê meşhûr e. Beniyê wî navdar e. Bastîq çê dikin. Bastêr çêdik rast. Belê em ê vane yek bi yek bibînin. Belê. Em dixwazin em bidine naskirin jî ka çawa tê çêkirin. Belê. Hem zehmetiya wî hem xweşiya wî em bibînin. Belê. Ji bo yekî me we rehetsiz kir em dixwazin niha em jî alîkariya we bikin hinek tirî biçînin. Piştî ku me vê raziyê ev rast ev divê biqedîn ne wa? Erê îro naqede sibê biqede anca. Ji xwe em du roja em li vê derê ne. Wa serçava. Em jî du roja Baş. Yani wî nanek manî bê te bixwînin xuda. İnşallah. Em niyeta me heye em vê razê biqedînin û yî em tiştê ku me berhev kir em bikine dims. Me got tiriya îsal ne baş bû ji ber çi ne baş bû? Tiriya îsal ne baş bû. Tiriya îsal hin ji buhar de nexweş bû. Ziftan nexweş hat. Ziftan xweşî çû. Çünkü giş qurul qeşayî çê dibe. Wextê qurul qeşa çê nebe ê jî dikeme tamamê erdê.
dikeve tamamı dara. بله Yani dar jî verma xwe nadu wê hebûnayê çê nabe. İsal sebze jî kêm bû. Her tişt kêm û, her tişt kêm û. Yani gir ji wê ziftanê tê. Yani ziftan wextê bi qir û qeşa derbas nebe. Rez jî çê nabe, zebze jî çê nabe, tişt çê nabe, meywe çê nabe. Yani İsal zarar. Koka wî zerar. Xwe kriz jî heye. Heqê çûna hatman be dernaxi deş kişî berde. Lê dîsa jî divê biro dev şiştê xwe berne. Na, dev nayê ji rêzê xwe berdan. berne. Nayê berdan. Nayê berdan. Ger hindik be jî Ya o sal divê- heye baş tê sal heye ne baş Bu tê. kurmancı dibe hebektirî mahserak jê lazim e. Ne? Hebektirî mahserak jê Evet, lazim. Yani ji bo hebektirî mecburen bê serwî razî. Tiştê ku êdî qismetê me çi be em jî Ew hatine ser zêde wî qismet zaten nikarin bixwin. kêm be zêde be em ê Em zêdeyê wê nikarin bixwin. Başa başa. De başa em dest pê bikin em ê Kerem niha Kerem ki. kamê çi bikin em ê Em trî ê tirî biçinin. biçinin. Tamam em ê em trî ê biçinin. trî biçinin. Em ê îro Em tirî berdewam biçinin. dikin em nava razin em ê trî biçinin û karê me li vê derê nava rojê heta êvarê wê berdewam bike paşî jî êdî em ê nîşanê wê bidin kamê çi bikin. Sibehek zû em rabûn û hatin nava vê rezê. Em û ferdên malbata xwediyê rez em dest pê dikin û tirî diçînin. Her çi qas adana wê nebaş be jî tişta di nav rez de heye em ê berhev bikin. Lê wisa xuya ye wê karê me demek dirêj berdewam bikin. Belê Allah saatlik vala ji me. Wakî ku hûn bînin em karê xwe berdewam dikin qederek em pêva hatine lê belê hêj pirmaye Hîn ji mayê, hê mayê na hîn neviyê pirmayê. ez bêm îro em xwe bidin em ê Na xilas na em xwe bin me xelas kije. na Tê tuneyim. Tê tuneyim. wek me anî ziman zêde diraz da tirî zêde nemaye Tê tinê yanî lê belê tiştê heyî jî ew ê têra me bike îşallah. Na têra xwaran me heye. Têra xwaran me heye. Ev kar û xebatê ku hûn dikin He. kengê dest pê dike mesela ew ka haziriya reza Areza. kengê dest pê dike Mehek payîz dere. Bi hesabê hicrî. Mehek payîz dere. Em haziriya mahselat dikin tê ser reza. be ez behsa ew kê dikim wextê ku berî Ew karê buharê. biharê Ew buharê dest pê dike. biharê dest pê dike yani Buharê bi Mart. Ha. Em kesexavî dikin birê em divê birê. û jê pêtirîja cot dikir, piştî cot. Em merd di, piştî merdanê dipêçin. Piştî pêçanê car dibin cot dikin. yani Werdemîn. sala wext dewam dike Salwext dewam e. û ku tirî jî çê nebe Ew ya hîn zor. karekî zehmet e İkram çap ki. ev tirî Kısmet. cinsî çi ye Tirî cinsî wî jê bê êşîre marzonem kurman jêdiş. marzone ye He. ev dims jî wî çê Dims ê marzone çêdi bê êşîre. ne He. wekî dî çeşîdê di Çeşîdê tiriya hene ê mehûja heye. He. Ew jê bê mehûja em jê bê tiriyê tan. belê Ew ya heye ew ya dimsa wî hêkî dîr tê. tîr Wan reştê. Ne weka şîreyê. Dimsa tirî şîre daha xweş. ev dimsa vê tirî baş Dimsa wî tirî ji xwe wek ji hungiv jî esiltirê ji her tiştê tirî. mirov ji erd ji ax dûr nemîne baş e Na ax hem sağlıklı hem daha xweş e û şuxlê axê xweş asî. ne şuxlê wî jî xweş e mirov Şuxlê xweş. stresa xwe jî davê jî Erê erê. ev qederek em nav de şuxlim bi rastî jî karekî xweş e yani ku eger mirov kar be Elê dedê dema şofêr xwe cana du arabaya dibê zevqlê rezalet. Ev jî zevqlê rezalet. Hem zevqlê hem rezalet.
بجواره چاوا yapım ام شاوا چاوا ولا الروشامة باشا باشه. وها هر باشا ري تری مدید بسا زیده ایسال ورم تنه یه زين تن چیه ايش قسمت وري وا ولا خدي وركي تو بی عمری خودتی نوار هزار تو نواستی های قال لك جارة ما هيش يمنت شو نورزاج وا ور خراد ولا کاری وندکن چکی زحمته اشترى زحمت- زور ناي زحمت لا. ناي مزق لي ها ولا كيف يجي تقري اه اذا باشا قوات بيشترى زحمت دي وبابي صافي قوات بيشترى جي چاوي باشه خودش تا راضی به ام جي هاتنا ايرو ميفاني وانا ای سرچاوا ناف رزاده مگو ام جيانا وجه ببينن وهروها ام سرچاوا تعما تريه وبنيرن ای سرچاوا وهروها ام تخوازن دمسيجي تشيكرناوي ببينن جا کاروباری و چه هاده چه؟ ای ولی خوش در روانه به باشه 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 ولی هناك تري قلسة خيادي كالي بلي دي ساجي ولی تری سال قسمت قیوره این کی کمه كيما گور هر سال ای سال این کی کمه لي دي ساجي هما تشتي هي ون برهفت كن توب اری تكن اری ام توب کن مجبورم توب کن بلي شیرانی مجیتی ام تیج خورد خون ام چید کن مجبورم توب کن ان خو قوت بيجوره ای خودش تا ون راضی كاري خو بردوام بكن اجي جانا علي كاريا ود كم لي از نها هرم جبو چاي چيك مصانيته به. دورا نيفروتي دي هدي ام چاي كي واخون کرنا تریه دکن بله تماشاوان هجا مشسر سبا زو دست پیکر وایدی هدی بر بداویه و 10 ساعت دورا سیونی و بر ایوارکیه دی رجي قضية أمش بير قضية حاجزه کی فراستيجي ام بيرا تعبي أيوة. ما قالك زحمتي ديت لي بالي ان شاء الله زحمتي ما بر بكبه إن شاء الله البر تعبا ما بكبه أنا إن شاء الله يبارك فيك جاكا حالي ما تشي كتبي والله حالي ما ما أمش قضية موتورا بتشي بيه موتور نوينا بيشاريك نيفيجي نبي لو رازي ما براداي لا بيرو جاي تعبان نيسا ولا دي تعبان ساجي ملك. دي ساجي خبات باشا خبات خوشه بخبر ام مصابيجن راست ما براستن دي ام بري خود او جي برسكريكا كي يعني براستي أوجي ده هدي بر بداويه وتن دوسي بران مانه ام وانجي بقدينن ويدي ام التراكتورا خصوار بن تريا خو بن هرن مهر معسري امان محسن إذا مهر جهقي دورا محسريت إذا مهر جهقي جي حقيقة
xevala dikin û hinek bêhna xwe vedidin. Di vê navberê de baran û tav dema li 2 heftê keskesor roja me ronî dike. Piştî temaşeya vê dema xweş niha dortê karî herî zehmet. Yanî ev çıkandina tiriyê. Welê temaşevanên hêja îdî me tiriya xwe ji nav erd anî wekî me anî ser ekranê we traktorê me anî hat me li vê dirê meselê vala kir. من المعسلي بالاكر û îdî İcahîn û dora muhatin. tiştê herî zehmet تحرير راحت ya mühim. Em hat nevê de em meselê ne? Nihayî dor hatiye ku îdî em dimsa xwe çêkin. اجا انا مي شوالي خود بين وما شوالن Erê. ومي بدن بر داغرن ومي ملقاتك سي بيلك يجي بعد خينن وافاي Ve- شيلا قشتك كور Çend ew wê derkeve ji vê tiriyê tu bê? تخمين دورا سيسي تلاوان هي Sê sîtil wê derkevî. ام بيقرك دركب Musa hêvî dikin. ان شاء الله Sê sîtil derkeve ان baş. شاء الله ان شاء الله Me got berî ku tarîtî bikeve em hinekê tiriya xwe bav çikînin û ام تريا خو بعد خينن ji xwe beraber heta adin. sibêm li vê derê ne. ان شاء Dî الله ka kengê xilas bêm nizanin. والله خلاص نابح Xilas nabe heta sibê ku xilas bû îşallah em ê Ashtar dimsa xwe tiştê dawiya wî zehmetîn nîşanê ma. we bidin. تشتي زحمتين هي Tamam Hacı Zeki. Em dest pê bikin. Kamê torbê xwe dagirin îdî. ام قريت توربي خو Em داغ torbê xwe dagirin. اري اجا كاي بشتاك داغ Niha em ê Bisek. çawa dagirin. اولو بكن Ama yekem melvir kişandı û me kutilka راست xwar bû. راست Ji bo wî taybetiyekî vê erdnîgarê ji bo me heye. Ji bo piştî salekî sere derbas bû me hema bêje tam salek e. زياده بو Sere derbas bû em carekî dî hatin û em li vir êca
Axa spî. Axa spî. Haberabîn? Axa spî em ê berdine navê. Me beravurdin? Paşî. Kabîn? Kawiya Kabîn jî bîne beravurdin? em ya jî nîşan bidin. Ev çi ye? Axa dimsê, axa spî. Axa. Axa, normal ne axa? Axa dimsê özel ev jî. Ha. Yani ev jî özel xam madde vê. Mesela çaw her tişt divê xam madde. Wek havên ew ye. Havêne erê. İja ême neb dolara ême belaşê. Muşkutîn ya. Ev ya çolê. Şçoletî. Ew ji damarê ku heye axê, a dimsê, bê axa dimsê. İja anaviyan bera wradin, ev jî Mesela, xam madde vê. Pê ew- süzmişt bê. Pê Ew mikrobek kewde çend ji vî dikeviye? yekunî ji vê dikevî. Yani yekunî ji vî Takriben dikeviye. dora 2 kilo nîva heye. Dora 2 kilo hey. He. Heye. Evet. Keviye û em ji vir İja me ev şîra xwe ser dawgir. şîra xwe berdine navê. Bera kewdeyê kin, Agreyî fûr berdin. bikin, o mecar agrê bikin. Bırak kadar da işte kevin. Yani ben git rokye hini düz bukun. Temaşevanên hêja bi rastî ev karek taybet dikin. Ev dimsekî hêja ye. Demek ki heja yo taba yo pırın. Em ji ber yekî em bawerin em şîra xwe jî berdine ser. İdî ev ya tijî bikin. İja kevde tujib. Ev me kevde agrê pişî xwe tijî bidin bû, idî benî. ev agrê xwe bidin ber. Belê. Tamam. Baz bu ama bêje. Tamam. O kafa xwe giş avet. Ev kef da. İdî piştî ku İja giş avet û pevtir bine wahidî pexke spî avet. ha Ew ya tam çê bû. xwedî çêbû û ev xwe dakê cem yan agrî ji binî derxin. Nihatê agrê jî binî derxin.
پاقش شیرا پاقش داد که بجور گمارای کبنی گماراوی به هر بنی بله پاشی اوی کل جور پاقشه می برنه تشتا تشتاده و تشتا جار بکرینه بردمسی و دی بدمس tamam ben berdamam dik. Evet. Piştî şîra di nav kewdê de hate havênkirin û sar dibe, ev car wê berdidin nava teştên li ser agir. Ev şîreya ha rêwîtiya xwe ya dawî wê di nav van teşta de bi derbas bike. Lêbelê divê dimsa me di nav teştan de bi saeta bikeve. Tamam bu dems geh sonavi tamam evi jat xwarni İca niha em ji vir derdixin. em ji vir derximêtê xin şîtiladê dûra Em sar bêxne bibe sîtilê ji bo sar bibe. ji bo sar bibe pî sar pêvtin mêt bîdona xin Belê û em jamê hatine berê bidin Amedê bifroşin em hatine nîvê şevê bi rastî jî hinek me bi zehmetî jî derbas kir ji ber ku baran jî me kir. Parastina van û ji baranê jî zehmet bû û her wiha demek ki dirêj derbas bû heta ku ew sît qazana mezin keliya û jûr me vala kire vê dirê û heya bû û dems heya bû dimis ev saeta ye li ser agirekî gur xurt dikele îdî dimsa me tamam bûye heta sibê jî wê sar bibe îşallah wê sar serê sibê diye du saat sê saat sar dibe sibê diye me kar bin bixwe na herê serê biya bir hetî me êca ka me bibînî ka çawa çêbî İnşallah ev xweş bê û wekim em hêvî dikin xweş çêbû be ji ber ku îro pevem Ez bawerim tiştê dawî mane dimsa dawî tê çêkirin lêberê heta sibê ev kar berdewam kir geh baran bû geh xweşî bû lê nava zehmetiyekî de ev kar hate kirin em jî ev du roje em li vê dirê ne îro jî hinkarê me dî heye em ê wan jî nîşanê we bidin îdî me ber bi dawiyê ve bên ka ji vê dimsekî çawa derketiye em ê hem wê bibînin hem wekî dî çi tê çêkirin kîjan ji tiriyê ji dimsê kîjan berhemên dî derdkevine holê em ê wan jî bibînin em ê bînin ser ekranê we em berdewam dikin. Belê me dimsa xwe çêkir û niha berdidin nava bîdona. Lê ji tiriyê ne tenê dims çêdibe, her wiha gelek berhemên din jî derdikevin. Niha jî mêr û jinên malê dest pêkirine ji bo me van berhemên tamxweş amade dikin. Em jî bi heyecan temaşeyê vê karî dikin. Di serî de em bi eqîd dest pê dikin. Ev şêrînahiya xweş ji bermahiya dimsê çêdibe. Paşî çêkirina pelûr û bastîqê dest pê dike. Di gel kedek hêja ev berhemên ha jî hêdî hêdî amade dibin.
بله جدو و ام بحثا دمسه دکن ام دو روژه ام لید خبتن جبو که ام دمس چیکن گلو جبو چه دمس فیداوی چیه کری چی تش تندرستی ام رو واره کری چی ته ام خوازن بیا ببینن نها و تره که مه هیه ام لوی تماشه بکن ام پاشی بردوام بکن دمسا کو به هزار سالانه وک درمان جیانی تی بکارانین به راستی جی خواردنک تایبت آمد باغیه. دمس جبو زاروکین پچوک جبو کارکران ورزشوانان جنین دوجانی و یه شیر دمجینین خواردنک به همپایه. جبر تایبتیا ویا خوین چیکرنه کسین خوین آوان کم گلک بکارتینن. هر وها جبر لاش مروف بهیز دکه لهمبر نخواشیان پاریزوانه. دما نخواشی جی مروفان زو ساغدکه. دناف دو کفچی دمسه ده 2 میلیگرام دمیر، 8 میلیگرام کالسیوم، 58 کالوری انرژی هیه و ev یک جیج بولاش مروان تشتا هری هیجایه. هر وها دناف دا ماده این ویک مغنیزیوم، سفیر، کالسیوم، پوتاسیوم و ویتامینا B6 شی هیه. جبر وان تشتین دناف دا گلک فیده این دمسه هنه. گزه پاکش دکه و دامارا ودکه. جبر کو خوینیت پاکش دکه نهایل کو دامار بین ختماندن. شیری دایکان زیده دکه، جه حزمی راجی باشه، میده، روی و گرچکات پاریزه، التحاب پاکش دکه، کوخه که دسکنینه و بلغه میده آویتن، هم جبو مزنا، هم جبو زاروکا، برین نوا دیو باش دکه. جبر کالسیوما دناو ده، لهم بر پنجه شیر باندورک ویه مزن هیه. جبو نخواشین چن فیدین وی هیه. و هر وها جبر شکر دناو ده کسین قلس به حیثانی دکارن کیلو بگیرن. بله تماشاوان این هیجا ایدی امبر بداویه و هاتن اف دروجه ام لویدرینه مردینه و ام دخوازن ام دمس چیکن و هر وها بر همه دیجی درکتن اولی بله تشتین کما هیوی ندکر جی درکتن بله حاجزه کی مربو اف دروجه آلیکاریا مدکه هر وها ام بهور خبتین ام شغلین ام تعبین شوی دیجی حتی نیوی شوی ام بهور بون و اوجی حتی سریس بیجی ما خباتکی باش مکر دمسکی خوش درکته حالی ام سواهی ویدکن نهاش خواهی تمام بنیرن ایرو موک ما آنی زمان ام دست پیکل دمسی بنیرن کامی بنیرن دمسامه چاچی بویه اوا دمساکو ام پیومان اف دمسا آمردین آگش دود مدرس پیکریش دی بگر حیا بگی دمسی بله مگه زختی و او دمسی يعني تشتاكو مديد ونقلك زحمتيت بيرد بينا زحمتی تشکی به زحمتی تونه يعني حتى جنوارز آنيناوي وحياة ودفرتشي شكرنا المحسريش وحياة بودمس حتى بودمس زحمتي كي مرزن برمزن. لبلي مد وترا خود جي آني زمان دمس فيداوي تمام نخوشی رهی قالك تشتاري هي نو تمام نخوشی رهی نو ایرو يعني امیا جنگل شیتری جوا علاج دکترا شیتری بی هر باش جبر ويك يا قصد زي مرو بيرا زحمتي أيوة. بينا تشتكي بصد كدر كذا ام تخازي تعمايش بنيرن كا تشتكي تشاوشي تو طعم بکن امام هرود باشه یا راستی ملهرما مردینی دو روژین خوش در باز کر ام هم خبتین هم جی تشتین طعم خوش و بفیده مچه کر دولمندیا و اردنگاره ناقده ام باورن هیچ امی گلک ریاخو بوان دیارا بیخن یا راستی او چه کرناوی او زحمتی هر کس خدا دبر بله بله اجو صاب باورم دم ساما گله خوش چه بو هر وها و شفا اف جی برهمه کی او دمسیه عقیده اف جی عقیده او دمساق داوی مش تشتا در دخن ایجا هنگ دبنی دمینه زیاده دکله او دبا ایدی عقید تیر دبه تیر دبا دبا عقید وكون بينن دبا راستی. عقید اوجی شوا تیر بويه اه. اف عقيده ها اف ياجي جبوك شيراني تخوان اوج دمس نو اره اره عین وك شيراني دمس طاشتي تیر دكارم دبه. خوا برخوانا دكارم خوا نو اوجی اف جي قوادي ما اني بلولا سركانا باستر. ما باستيق جي تشيكر بله
ev jî pelûr e. ev ji Ya. pelûr erê. Ev jî me gavadî jî me temayî nêrî. Bastîq jî çêkirina wî ne zêde zehmet lê xwarinekî ew xweş e. şîrek tê hewl Bastîqa zehmetin me ji pê berê- zehmetin. Berê ku we çêkiriye wî jî nîşan bidin. Eva ye. Ev jî bastîqa Mêrdînê ye. Kam temayî jî binêrin. Me çêkir hêj ê me ziwan nebûne. Ev ya berê hatibû çêkirin. Ev jî benî ne? Ew ji benî. Ev ji goz çê dibe. Ji goz çê dibe di pelûlê da dike. Ev pelûra ku me çêkir, Ha, bastêqe. ev jî navê dikeve. Ew Me jî ya navê dikeve. berê hatibû çêkirin, Bele, me derfet nedî ku em çêkin nîşan bidin. Bile bile. Ew jî ji xwe li navê dikeve, wî dî vî awayê çê dibe wextê ziwa bû, wî dî tê xwarin. Ne? Dibe meşlûl. Gerek çend roja ziwa dibe? Sê roja ziwa dibe. Sê roja ziwa dibe. Bele. Bastîq, Bastêq rokê ziwa dibe. rokê dî ziwa dibe. Dünya xweş bi tav rokê ziwa dibe. Feqet dünya ewr bi sê çar rojayê ziwa nabe. Li ber tavê Ber tavê ziwa dibe. ziwa dibe. Tamam. Belê temaşevanên hêja wek me anî ser ekranên we me dimsa xwe çêkir, tiştê ku di ber de çêdibin me wan jî çêkirin û her wiha îdî em hatine dawiya bernama xwe, em Mêrdînê bûn ji vir îdî em ê xatirê xwe bixwazin. Her wiha di bernameyên pêş de jî belkî riya me vadira bikeve, em dixwazin baş bidine naskirin, vadira baş we bidine dîtin. Ji bo wî yekî jî em gera xwe berdewam dikin. Heta bernameyekî dî min nava xêr û xweşiyê de dem baş. Ey Spas. sabi, spas Sağ xweş ol. be. Ji bo hatine we memnun bûm. Sağ ol.